Elî Qere lijnê xedematan kar dikim. Em niha li ser riya Gocekmê têne. Êva riya çar gunda bi hev da girê didê. Xerebî Sarûnc, Bîrekor, Bîrekor Toqlî Gocekmê. Em niha me xelas kir dirêjiyê xwe 14 kîlometr in. Va piştî ku em ji bilik vegeriyan me vaya qedan. Me kîlometrek jî Xerebî Sarûncî şerqî ew jî me temam kir. Me variya qedandîn ha. Semaketê si santîmî teqrîben beqayê widiyan dikin yekê beqayê feydan yanî. Pehnî 8 mîtran em dikin yekê ye. Qelabê me beledî yek e. Em em qelabakê kar dikine. De bes ê din em me kirî kirine ê welatliyan in em bê. Me pênc şeş qelaba me ew jî para kirine kar e ew jî me re tije dikin. Me niha Qeleban temam kir karê xwe. Niha kirêder met dike ye. Piştî kirêderê do met heletê çê dike û taban av vê re em bi wê xelas dikin. Piştî vê em dike herne xerebî zer. Karê li pêş me niha riya xerebî zer em dike her wê jî temam bikin. Riya çelebî ew jî li pêş me ye ew jî zift e karî wê. Wê ew jî nêzik da înşela dest pê bibe wê ew jî ziftê yanî karê xwe xalis e zift tenê mayê. Ew ya jî dike zift bibe ve nêzik da înşela wê ew jî xelas bê ye. Karê ebaran hîn mayê ye riya qulanê Dirêjbûna ew jî 14 15 14 kîlometr in ew jî ebarê wê em dikê çê bikine. Riya giranê ew jî ebarê wê jî hîn mane û va riyê em li ser ebarê wê jî yanî gerek in. Dibe ku em va jî xelas bê em ebarê wan dest pê bikin. Em mîzanî teben rakiriye hetanî ku ji me re were em dest pê bikin û xelas kin.